Eûzû billahî semî'il elîm mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillahî rabbil alemîn. Vesselatu vesselamu ala rasûlihil emîn ve ala alihî ve ashabihî ecmaîn. Misilmanên ezîz, hevalên hêja xweşdivî, dersa me ev ser ser şîştinê ye. Ser ser şîştinê. Yanî li xusla an ji kanê kîş new'êt ava ne, eyb nebit însan serê xwe ji ji ber şotin, çi jin bitin an zelam bitin. Taybetî ev em bêjin ev emerê meselan şnîka balix dibitin û ev ê şnîka dizewicitin kanê çi heye û çi nîne ka şerîetî bo me çi gotiye. Ve la heya fîl ilm ew avêt eyb nebitin ji însanî derdikevin sebebê her tiştekî bitin. Ji wan em behsî menî bikîn ku menî ew ave ye eva biçîk jê çêdibitin ku ava şehwetê ye Aveka spî ye û tîr e yanî pêl pêl e. Derdikevitin bi rêka çiya nivînê bitin an eyb nebitin rêka xewê bitin an eyb nebitin bi rêka destî bitin ku dibijine destferî yan ji îstîmnaê yan ji elade sirrî ye. Ev ava henî bi xwe jî kê aveka ne necis e wekî gelek alim dibêjin. Yanî çawa necis nîne? Eger bi cilkê yekî ve ma ew tişêtin wê biqaa cilkî avek heke ter bitin paqij kitin bi avê yan jî eke hişkî bû heqê heyî hema bi çekê perxînitin ku ew spiyatiye nemînitin û tişê cilkê di xwe bikite ber xwe eger viya bikite ber xwe. Ema serşîştinê hingê serşîştin wacib dibitin. Hindek cara fava henê taban însanî şiûr pê dikitin û newekê fitorê an jî kisilaniyê bo însanî çêdibitin eger ev ava henê hat bes hindek cara ev ava têtin ne ji ber hindê bê ku însan şiûrê pê bikitin an eyb nebitin bê ku eger zelam bitin ewretê wî req bitin bo mîsal meselen eger sermayê bitin sermayeka dijwar ev ava henê tête xarê yan jî êk bareke wesa giran rakitin Hindek cara dibite sebebê hindê ku ev ava bête xarê hingî cenabe ser wacib nabitin. Taban me behsê adet sirriye kir, adet sirriye jî pitirî alimê bisurmane ser hindê ne ku însan ke bisurman, gencê bisurman çi kic bitin an kur bitin, xwe ji van sohbetê tenê parêzitin an dîr bêxitin, gelek zerer û ziyanê tê de heyîn, çi yê dînî bin an yê dinya de an yê tibbî bin, dibêjin heram e. Ji ber hedîsa Pêxemberî aleyhî selatû weselam wextê got ya me'şere şebabî men îsteta'a minkum el-ba'ete felyetezewwec fe innehu egaddu lil-besarî ve ehsenu lil-fercî fe men lem yestetî' fe aleyhî bis-sewm yanî ew kesê gelê cihêla pêçêbûna jin înane nebitin bila çi bikitin dermanek destnîşan kir gotî rojîya baştirîn derman fe innehu lehu wîca'un rojî girtinê bi te sebeb An bi te parastin, parastin bo mirovî ji agirê cehennemê û di nefsê gavê de şehweta însanî ji tîntixarê û ji heramî û ji fahîşê û nezara heram tê de parastinê. Heta eyb nebitin eger jinkê ev mimaresa hinê kir, mimaresa cinsî ya ne şer'î bi sebebê îstîmnayê, dîrnîne eyb nebit haşa ev jinka hinê an ev kiça hinê tûşî em bêjin kiçîniyê bikevitin û sohbet mezin bitin û bite zerar bo wê lewma bitî mirovê hişyar bitin. Alimê bisilmane dibêjin heram e bi çenda henê ji ber ayeta Quranê wextê Rebbil Alemîn behsê sîfatê bisilmane dikitin ê dibêjitin îlla ala ezwacihim ew ma meleket eymanuhum fe innehum gayru melûmîn. Yanî êk çite nivîna jinka xwe yan jî berîkî ebîde hebê çite nivîna ebîda xwe Çilo me li wan nayêne kirinê çi guneh tê de nîne. Femen ibtega werae zalike feulaike humul adun. Ulema dibêjin eva hinî mana wê ew e, ew haşa ew kesê li cinsî bi xwe bigeritin bi rêgeka ne şer'î wekî zinayê, wekî haşa lîwatê yan jî îstîmna jî dibêjit kefte di ber hingê dibite ji mirovê te'deker. Lewma îstîmna gelek zerar û ziyanê tê de hin şiwana çavê mirovî pê xirab dibin an kêm dibin, eqlê wî teşwîş dikeftê, amûd feqerî pê nexweş dibitin an jî ki pişt pê tê şitin. Ew di nefsê gavê de ev e quweteka mezin e ku hêzeka mezin ji layê dilî ve û xwînê ve çitin bû masûlkê em bêjin yê nêrîne yê zelamî. Lewma dibite sebebekî yanî nexweş bo hemî leş însanî. Û vê gavê tibbîyen teb'an ya keşf kirî ku xirabtirîn xirabî ku ev cihêlê di vê gavê ketine tê de sebebê ku 24 saeta çavê wan bi mobayla ve û tesîrê xîlaî haşeyê yê rîs û van mewaqi'ê îbahiyê dikirêt an hizra hizra cinsî bikin. Welê hatiye ku bi rodet Navbeyna wan de peyda bûye, yanî ev cihêlê tosa an ev gencê tosa çi kic biran kur bin, piştî dizewicin zewqê wan eyb nebitin. Li nivînê naditin, eyb nebitin, ewretê wan harîkarî nebû van şûlê tenê. Lewma fere ser wan jî ew jî miraata nefsa xwe bikin, xwe ji van şûlê tenê parêzin. Û mestirîn derman ji bo vê sohbetanê ku însan ji îstîmnayê de îstîmnayê an destperiyê bête parastinê ev e ku însan teqwa Xwedê bikitin û mihawirê bikitin, xwe dîrî van guneha bikitin û nemînte bi tenê û mewaqi'et îbahî nevekitin, têkiliya mirovê baş bikitin, têkiliya ehlê xêrê bikitin, têkiliya telabêt ilmê şer'î bikitin, qesta mizgeftê bikitin, xwe bi tiştekê baş ve mijûl kitin, riyazakê bikitin, zî bi zî nemînte yê rîs haşe çêt mal vebitin yan jî cilkê di kurtê li ber nebin, ev hemî dibine sebebê hindik ku însan bête parastinê. Nuqta duyê ku ev ava ji însanê derdikevit bijinê mezî ku ava ka çir e û ya spî ye û tanik e. Eva hinê derdikevitin çi berî şehwetê çi piştî şehwetê bes însan şiûr pê nakitin gelek cahê ku mirov şiûr an însan pê şiûr pê nakitin û çi xweşî pê nabitin û çi kislanî û fitor tê de nîne. Bes ev ava hinê ya necis e eger cilkê însanî ket an fleşî wî ket lazim e ev cilkê henê an ev fleşê henê bide parastinê an şîştinê bi avê û bi tenê di destnivêja xwe şûtin yanî ne hewcey ser şîştinê ye. Wekî Îmam Elî Xwedê Teala jê razî be dibêjitin kuntu rajulen mezzaen ez gelek meziyê me eyb nebit hate xarê ev ava henê ya nîseka zelal gotî min şerm kir ez bijime pêxemberî eleyhî selatû weselam bi îtîbar ez zavayê pêxemberî me min gote Miqdadî Miqdad ibnul Eswed got min gotê here pisyara pêxemberî bike ev zelamê henê ku Miqdad sehabiyê pêxemberî eleyhî selatû weselam çû pisyara ji pêxemberî kir got çi tu bijî bo zelamekî hal û malê tu eve ne Pêxemberê Xwedê gotî bi tenê di destnivêjî şotin. Gotî Îxsil zekereke we mezakireke yanî eyb nebitin ewretê xwe bişo dewrûberê wî û destnivêja xwe bişo. Yanî serşîştin bo vê sohbetê nîne. Bi tenê bo menî heye. Xala siyê an ew ava siyê derdikevit bijnê wedî. Wedî ji aveka spî ye û tîr e û piştî mîzê eyb nebitin tête xarê yan jî berî mîzê. Çipkeke dune wekî şîrîn e. Ev e ji çi şehwetê de nîne û mirovî ha jî nîne û ser şîştin ser wacib nabitin. Bes lazim e ew çipka ev ev e vê ketî ew erdê vê ketî çi cilik bitin an leşê mirovî bitin bête şîştinê û tinê di dest nivêja xwe şotin. Ne hewcey ser şîştinê ye. Ya çarê eyb nebitin mîz e an bijnê bewlul ademî ew jî ya meşhûr û melûm e ku ya spî ye. Hinde ca bi rengê zerî ve çitin û bêhneka nexweş jê ditin û ya necis e. Her cilkek an her cihek an her leşê ev mîza henê an ev çipkê tenê vê ketin lazim e ew cihe bête şîştinê û paqijkirinê bes ne ew cey ser şîştinê ye. Û vit însan hişyar bitin eyb nebitin ji çipkê mîzê. Heta Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotiye û hedîsa Ebdullahê kurê Ebbasê radiyallahu anhuma dibêjitin Merra Nebiyyû sallallahu aleyhi ve sellem bi qebraynî feqale innehuma leyu'ezzebani ve ma yu'ezzebani fî kebîrin bela innehu kebîr Gotî Pêxemberê Xwedê di ber du qebran re borî, got ev her du mirovê tenê têne ezabdanê ne ji ber tiştekê mezin e têne ezabdanê ke neşiyane bikin. Yanî kirina wî tiştî ne ya mezin bî. Bes guneha wî gotî geleka mezin e. Êk ji wan a gotî, Kana yemşî bin nemîmetî, yanî fesadî û xeybet nabeyna xelkî de dikir, nabeyna xelkî tişêland û têkit da. Ev e yek yê duê gotî, Kana la yestenzîhu min bewlîhî, eyb nebitin wextê çû tareta zirav, bijê çişpêr vebitin an rûniştî, gotî xweş çipkêt mîzê nediparast. Ev e yanî êk ji esbabêt ezaba qebrî Eyb nebitin ev çikit mîzê ne. Lê eger ev çikit mîzê eger meselen eyb nebitin mirovî biçîkek deyne ser pê xwe an kire milê xwe an deyne erdekî ev biçîkê hene eger kurik bitin û hişta Şîrê dayika xwe bi tenê dixwetin, bes yê dayika xwe teb'an ne şîrê bi gavê, keyê qodîka wan a. Şîrê dayika xwe bi tenê bixwetin û hişte xarin nexariye, eger kurekî mîste çokê yekî ve an babê ve an dayikê ve an kes her kesê bitin, heqê hey bi tenê dê hindek avê lê reşînin, ne hewceyê bête şîştinê. Ema eger kiçik bitin, çenda biçik jî bitin, lazim e ew cihe bête şîştinê. Îbret jê an hikmet jê wellahu elem eve ye ku bêhna mîza kiçikê Ya tîrtir e, pitir bêhna tê de hey. Lewma şerîetî gotiye, gotî, Ve yuxselu bewlul cariyetî ve yundahu bewlul xilamî ma lem yet'em. Kiçkê dê ête şiştinê, kurkî hindek reşandina avê dê lê te kirinê. Kengî eger xarine xar bitin. Ji xwe eger kurikê biçik jî bitin bes xarina wî şîrê bîladî bitin her dê xutin çikî bi îtîbar şîrî bîladî jik her new'ê xarinê ye. Her çi dibitin ev xarin û vexarin dibigavê wekî birincê an jî wekî dexlî an wekî xeyrî wan tişta bitin. Xala dîtin em behs bikîn eve ye eyb nebitin xwîna edetî an jî em dibêjinê heyz e. Eve jik ev xwîna henê jik temen derdkevitin wextî jinik ya dirist û sax û saxlem bitin ev xwîne derdkevitin bijinê dewr şehrî ye an jik zivroka heyvane. Her jinkeka dirist bitin lazim e eqellê wê şeş roja heta heft roja kefte di bênivêjiyê de wextê balix dibitin jinik an jinik an kiç hukme jin bitin heta emrê 45 saliyê an 50 saliyê. Û subhanallah ev xwîna henê wextê jinik kete di hemlê de bite xarin bo kê bo zarokê wê. Ew ji şiyan û mezinahiya Rabbil Alemîn ye. Xîlalê van rojê tenê de taban bo çend behs dikîn vê zelamê hişyar bitin di van rojê tenê de ke şeş roj bin an heft roj bin jinik ya parastî bitin yanî zelamê neçite nivîna wê eyb nebitin bo şûlê cinsî an seksî ev êk û jinik rojiya nagiritin rojiyê faris û nivêja jî nakitin. Bes ema eger ya şîkirî bitin dirist e zelamê lik bin vitin kenivstin adî yan jî maçî kitin adî ye yan destê xwe kite leşê wê bes ema eyb nebitin ji nav ke heta binçoka tedexulê tê de nakitin. Eger paqij bidê serê xwe şotin nivêjê jê çûyîn faris ser faris nînin qeza nakitin bes rojiyê wê di rojiyê xwe qeza kitin. Hedîse va xwîneka diya heyî dibêjinê nîfas an jinka çilikdar eve ye ku eger rojê bona biçîkî ka rojeke du e berî bona biçîkî zarokbûnê heta 40 roja û heta berî 40 roja jik jinka heyî meselen dikevte di bênivêjiyê de ew roje ji nefsî rojê dîtirê diheyzê ne ku naçe bit zelam çite nivîna jinka xwe bo şûlê cinsî û nivêja nagitin jinik û rojiya ji nagiritin bes eger paqij bî dê dest bi rojiyê xwe ket rojiyê fars eger şiya bigiritin û nivêjê xwe qeza nakitin. Xwîneka dî me hê dibêjin îstîhaze xwîneke ku net wextê heyz û nîfasa de têtin hingê ev birîneke di leşê jinkê dê nivêjê xwe kitin û rojiya giritin û dirist eger şîkirî bitin zelamê biçite nivîna wê bo şûlê cinsî. Ev umûrê tenê gelek giring in lazim e jinik û zelam her du bizanin da tûşî heramî nebin. Ev e êk, zayîden eyb nebitin, naçê bitin çi renga, em bijin lîwat eyb nebitin haşe ku zelam çite nivîna jinka xwe ji piştê ve ji cihê pîsatiyê ve. Ev bet. Lîwat hedîsa Pêxemberî aleyhî selatû weselam gotî mel'ûn ew kesê biçite nivîna jinka xwe ji piştê ve yan jik ew kesê Çite nik xêbzankekî an jî remildarkekî. Ev ji gunehêt mezin in. Çikî cihekî pîs e eyb nebitin. Lewma vêt mirovê bisilmaniyê paqij bitin. Û hikmet ji vê eve ye ku însan an zelam nêzîkî jinka xwe nebitin bo şûlê cinsî di wextê heyz û nîfasa de an cihê pîsatiyê. Çikî hemî pîsatî ye û vayrûs û mîkrobat in. Wekî tibî keşfkirî evroke Bi rêka zelamî çêdibitin bi rêka jinkê ke ev mîkrob û vayrûsê tenê bigihne zelamî jik bite sebebê uqmê bo zelamî, sibehî jinik biçîka nebitin û zelam ji hêdî eyb nebitin, biçîka nebitin bi sebebê çi tiştî? Bi sebebê vê xwîna henê a pîs ewa necis, ewa heyz û nîfas e. Şerîetê me şerîetê îslametiyê paqij û bijîn e, ya gotiye me digel jinkê bixwe, vexwe, binve, Tenê şûlê cinsî nebitin gel jinkê neke. Ji Rebî Alemî dixwazin ew gunehên me bixefirînitin û rehma xwe bi me bibitin, me paqij û bijînkitin li dinyayê û li qiyametê. Amîn. Welhemdulîllahî Rebîl Alemîn.